Temaşevanên hêja em ê niha ji wer behsa peymana di derheqê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de bikin. Herî dawiyê meclisên her du taxa peymanek li gel desthilata Şamê îmze kirin. Hûn wêneyên li dû min dibînin. Ew ê îmzekirina peymanê ye ku bi hev re çend bend li dû hevdû rêz kirin û li bin wê îmze kirin. Bi vî awayî gavek ber bi aramkirina her du taxan ve hat avêtin. Ew bendên han ên ku em behsa wan dikin çi ne? Li gor ku hatiye ragihandin dê hêzên leşkerî ji wê derê derkevin. Yanî di hundirê Şêx Meqsûdê de nemînin wekî em dizanin YPG û YPJ li wê derê hene. Wê asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin girêdayî ewlekariya giştî ya girêdayî desthilata Şamê lê belê wê di her du taxa de bimînin ango heman endamên berê di asayîşê de bûn wê niha bibin girêdayî ewlekariya giştî û bi vî awayî ew ê taxên xwe biparêzin. Danpêdan bi saziyên ên xizmetguzarî û sivîl hatine kirin, êdî ew sazî wekî xwe dimînin. Saziyên ku berê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi rê ve dibirin, dê xisûsiyet ango taybetmendiyên ê çandî her wekî ê olî û ê baweriyan ê her du taxan werin parastin, wê tu kes nêzîkî wan nebin li gor evê peymanê. Di heman wextê de jî dê çûna di navbera heremên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Helebê de bi taybet her du taxan de hêsan bibin, wê hemû kelem û bendên ku beriya niha li wê derê hatibûn danîn werin rakirin ji bo ku çûn û hatineke bi hêsanî çêbibe. Niha her du tax Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi ne, li ku ne, di dîroka Kurdan de yan jî di şoreşa Kurdan ya li Rojavayê Kurdistanê de navekî çawa vedaye. Her du tax hûn dibînin ew li bakurê Helebê ne, her du taxên Kurdan em bi nav dikin ji ber ku hema em bêjin ji sedî bêtirî 95an şêniyên wê Kurd in, bêtirî 250,000 kes vê gavê lê dijîn, bi taybet piştî pêlên koçberiyê yên ku ji Efrînê derketin û cara duyemî jî Şehba hejmareke mezin a Kurdan berê xwe dan wê derê û li wê derê bi cî bûbûn. Eger em hindekî paş de vegerin ji 2012 hetanî 2016 berxwedaneke bê hempa li her du taxan hate kirin. Bi tu awayî rê nedan komên çete ku derbasî van taxan bibin û wan dagir bikin. Ti ji gel bigire, ti ji kalemêran, ji zarokan, ji şervanan her koşeyekî van taxan dikare çîrokan bibêje ku di Sûriyê de mînak in di berxwedanê de. Her wekî Rejîma Be'sê jî ew her du tax dorpêç kiribûn, hemû pêdiviyên jiyanê ji ser wan qut kiribûn lê dîsa jî ji wê derê derneketin ji ber ku dibêje ev cî û warê me ye. Bi hatina desthilata Şamê ya nû re jî dîsa ji wê derê derneketin, tawîz nedan, serê xwe netewandin hetanî ku peymanek bi vî awayî hat îmzekirin ku mafê wan li wê derê were misogerkirin. Çend xalên girîng bûn me behsa wan kirin. Bi gotineke din êdî Şêx Meqsûd wê bi rengekî ewlekarî were parastin, hêzên leşkerî di wê derê de namînin, desthilata Şamê hemû şert qebûl kirine û xisûsiyeta wan taxan jî wekî xwe dimîne. Eger pênase rast be mirov dikare bêje nenavendiyê li her du taxan dest pê kir û çav li rê ye wekî şertekî bingehînê jî li seranserî Sûriyê ev nimûneya han belav bibe û bi vî awayî Sûrî were birêvebirin da ku alozî lê nemîn.